Belê niha têkildarî peywendiyên hikûmeta vegöz a Sûrî û Rûsyayê de daxuyaniya yê vê dawiyê gelek nîqaş çêbû. Herî dawî beriya 3-4 roja Serokê hikûmeta vegöz a Sûrî Ehmed Şer'a bi şandeya li gel xwe derbasî Rûsyayê bûbû. Li wê derê de di serî de Serokê Dewleta Rûsyayê Vladimir Putin û koma wî dîtibûn, nîqaş kiribûn. Di wê derê de nîqaşek derbas bûbû bi taybet têkildarî peywendiyên hikûmeta veguhêz û Sûrî û Rûsyayê wê êdî çi bin. Li ser vê beriya ku derbasî civîna ji çapemeniyê re girtî bibin, Ehmed Şer'a diyar kiribû di navbera Sûrî û Rûsyayê de peyman hene. Ev peyman her du aliyan girê dide û ew li beramberî van peymanên berê hatine çêkirin rêzdar in. Ango dibêje em ê peymanên Rûsya û Sûriyê bi cih bînin. Wekî ku hûn jî dizanin di salên 1940 û şûn de bi taybet di navbera Rûsya û Sûriyê de peywendî ber bi stratejîkbûnê ve çûn. Di vî warî de ne tenê peywendiyên eskerî çêbûn, ne tenê ji bo tenê hin barargehan çêbûn. Her wiha di warê perwerdeyê de peywendiyên stratejîk çêbûn. Di warê tedarîkên cebilxaneyên eskerî de gelek peywendî çêbûn û ev didomin. Heta perê Sûriyê bi xwe jî li Rûsyayê da çapkirin. Dîsa di aliyê enerjiyê de sektora enerjiyê û binesaziya enerjiyê de gelek tişt ji Rûsyayê dihatin anî û di vê çerçevê de peyman hatibûn girêdan, aqd hatibûn girêdan. Dîsa peymanên ku hatine girêdan heta salên dirêj 2006, 2007 di heneka de ji dinivîsîne yekser dikare 25 sala bê dirêjkirin 2008 notîj ve jî dikarin biçin peymanên bi vî rengî di navbera Rûsya û Sûriyê de hatibûn girêdan. Dîsa gelek deynê Rûsyayê li dewleta Sûriyê heye. Ehmed Şer'a di wê civîna xwe de gotibû belê em girêdayî van hemûyan e û em ê van pêk bînin ev me her du aliya jî girê dide. Êniha do Esed Şeybanî bi navê Wezîrê Karê Derve yê Hikûmeta Veguhêz a Sûrî ji televizyona girêdayî xwe re axifî. Di wê derê de got em ê peymanên berê ên bi Rûsyayê re hatine çêkirin rawestînin me ew rawestandine û niha em ê wan ji nû ve binirxînin. Ev her du gotinên bi vî rengî dijî hev, cudayî hev di gelek waran de niha rê li ber nîqaşekê vekiriye û diyar e ev nîqaşa têkildarî peywendiyên li gel Rûsyayê wê gelekî bê nîqaşkirin.